Belê temaşevanên hêja niha jî Seroka Xwecehiya Denîmark ya Nûneratiya Ewropaya ENKSê Resmiya Hisên bi awayekî zindî li gel min e. Xanim dema te baş be. Dema te baş xwişka min ezîz û delal bes navê min Resmiye Hesen ne Hisên. Belê bibûre bibûre xanim. Pirsa min ew e mebesta we ji avakirina vê xwecehiyê li welatê Denîmark çi ye? Elo. Belê, eger dengê min tê te, pirsa min ew bû, mebest û armanca we ji vekirina vê xwecehiyê, avakirin û damezrandina vê xwecehiyê li welatê Denîmark çi ye? Deng nehat, dikanê dubare bike. Baş e, ez pirsa xwe careke din dubare dikim, mebest û armanc yan jî hedefa we ji damezrandina xwecehiya we li welatê Denîmark çi ye? Armanca me li Denîmark û li Ewropa tev de xwişka min ezîz û delal tu zanê miletê me penaber bûye û miletê me di tengîkê de ye û miletê me yanî em xîtakî siyasî ne ji miletê xwe re û dengê Ewropa dengekî azad e gerek dengê Ewropa niha xort bibe lenî miletê me Sê rûbî miletê me ketî Ewropa û em dixwazin em bi navê miletê xwe em biştexilin û em karibin miletê xwe yanî em tiştikî ji miletê xwe re pêşkeş kin. Baş e, we civînek li dar xist lê ta niha we endamên vê xwecehiyê hilbijartine. Ekîd me hilbijartine û me karê xwe berdewam kir û hejdeyê heyvê em rûniştin û her endamek ji terefê xwe yanî hizbê xwe temsîl kir û me e'lan kir û înşallah em ê çalakiyê xwe jî û em ê armanca me û armanca miletê xwe em ê. Li welatê Denîmark hûn ê çi çalakiya bikin hûn wekû ENKSê? Çi di plana we de heye? Fermo. Elo. Belê, me behsa çalakiya dikir. Hûn ê çi çalakiya bikin we çi plan ji xwe re daniye di rojên bê de? Çalakiyê we wê çi bin? Welaî çalakiyê me ê di bin siya encûmanê de be. Yanî ême em armanca me û armanca encûmanê yek e. Yanî çalakiyê xasatan di mehê Azarê de, di mehê Azarê de yanî mehek zengîn e bi yanî hemî çalakiya û înşallah em karibin yanî em tiştik bikin. Divê xasatan di mehê Azarê de mehek yanî zor girîng e. Di nav miletê me de. Baş e xanim, yanî gelek xwecehiyên ENKSê, Nûneratiya ENKSê ya Ewropa, gelek xwecehiyên wê li welatên Ewropî hene. Çima ta niha xwecehiya we li Denîmark tune bû? Çima dereng hat avakirin? Wellahî de. Pirsa min ew bû, gelek xwecehiyên ENKSê li welatên Ewropî hene. Çima ta niha xwecehiya we li Denîmark tune bû? Çima we nih ava kir? Yanî ji ber çi ev pêngav dereng hat? Belê temaşevanên hêja diyar e peywendiya me hat birîn. Gelekî spas ji bo Resmiya Hesen, Seroka Xwecehiya Denîmark ya Nûneratiya Ewropaya ENKSê.